Gotinê bira guhê xwe bidinê. Erê ha key guhê xwe bidin. Ehmedê Şeng kurê Emer Axayê Milî bûye. Emer Axayê Milî, Emer Axayê Gêsmî li ser çiyayê Mengene Qilîçê Xûnê zaf zaf şer kirine, gele mê ji hev kuştine. En sonî eşîr dikeve nabeyna wan dibê qardaş wek koka milet zilam egîta li hev anî. Ne ji te ra ne ji wî ra. Sene dine hevdu kesê ku here li wî çiyayî li wî zozanî dayne tine. Soz qewl qerar tê her kes te ciyê xwe îrada Rebbî alemê Emer Axayê Milî dimire. Dimire bavê Ehmedê Şeng e. Pêştirî Ehmed ji kurê wî tine bûye. Şemdîn, Elî, Osman her du hersê ku apê Ehmed in. Ehmed zaf hez kirine. Ehmed herû nêçîrê bûye, navê hespa wî Leyla bûye. Digere bala xwe dê li ber kema darê qûndaxekî nav pêçekê de danîne. Ehmed ser peya dibe, dibê eva qîz be ez ê xayî kim. Feqet kur be jî ez ê berim ji xwe re disa xayî kim bira ji min re bibe birayê dunyalika derewîn. Wexta peya dibe ser dinihêre kur e. Ê dibê wele Xwedê da min. Na pêçekê de hemû çend zana ji ku hatî. Dibe xayî dike qederekî mezin dibe navê wî yek dibê Hesen yek dibê herek navek lê dike Ehmed dibê filan kes mil çayê mengene diye erdê hema navê mengene. Navê datîne mengene mengene mezin dibe Ehmed rokî digere li çî diçe rastî wî zozanê ku bavê wî Emer Axayê gêştin ser hev xistine. Rastî wî zozanî tê diya û dibê çi cîkî xweş e. Apê min ketiye xalî xwe bara devê rê, tozê, qûmê, nayê vî zozanî danayne. Diçe ji apê xwe re dibêje, apê wî dibê law ez nayme wî zozanî. Dike nake, çare ji Ehmedê Şeng nabîne, Ehmed dibê ez ê malê xwe ji te biqetînim, ji xwe herime wî zozanî. Ê dibê law ku tê herî ez ê ji te re 400 bêjim. Medîşem bin digar Ehmeda û eva dîwane lexane Şemdîn digo Ehmeda û eva dîwane lexane Olo bexo zeman zemanê zalanê Xayê dîwana dirê dîwanê Xuda dane Şûrê mêranê mêrxasa la û bidar damane Mezin mane dewsa solanê pêla mane Piçûk ber xwe da zone zora odane Mêranya vîze ser fendane La peza dûkeriya xwe rê gurane Were meçe qilîçê xûnê la û zozane Feleka mice wê berî tevgire çor û çozxê tevîne bêxayî bê xwedane wî. A wî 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 tu cahilî la. Medîşem bî vegeja ku Ehmed la were dîwana Merexana Şemdîn dîsa ku Ehmed were dîwana Merexana Olo la were dîwana guhê xwe de kale kale xeberdan û qisedana Xebera vez egîta la û ji bo keberana La feleka min cewê berî te gure çol û çocixê te bêxayî bînîne li zozana. Min dî Ehmed got apo ez dîwana nakifxana. Tu cara berê xwe nadime meclisa guhê xwe nadime egîta bo keberana. Ez xebera hilnadim ji tevê heywana. Toyo apo bi Xwedê bi Xwedê ez nayme meclisa guhê xwe nadim xeberdana. Ev mîrkê ku mêr be şêrê ku şêr be wê çimke zemana ez ê herim zozana. Wexta aqil min da mewcûd nebe dîwanê berê me zê xeber dim xeberê teva heywana. Felek wax Sibaya birê min zinanî dîne Ehmed mana digere li Şemdîne Malê xwe ji malê apê xwe diqetîne Îca şivan û gavan keriyê û Ehmed û kudîne Xwe berda qilîçê xûnê li çayê mengene ser hewzan û qulepeyna datîne Ero berxwe konê xwe dikute çî ti perdalê digerîne Îca Ehmed gazî kir got dayê ev çi zozanekî xaş e ez ji xalî xwe bara nava êla Şemdîn çêtir nîne wî. Ax wî wî berxwe tu cahilî lo. Ax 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 wax felek wax. Ehmed çîra teyran çiyaye li mal nîne. Du heft dewrê şinava êla Emer Axayê Gêsivîne. Herdu dewrê şad dibin hero nav êlê evrê digerin. Xwe berdane çayê mengine du kon li ser hewzan û qule teyna dûr xwe dîne. Dewrêşek dewrêşek gere qêrîne. Gokuro dayma dirba melvire me kon ra nedîne. Here were me mew konê kêye bira me pê bihizîne. Min dî hezi dewrêşa azot me derê konê Ehmedê Şeng Ehmed li malîne. Min dî dayka Ehmed vegeriya li mengene kere qêrîne. Go mengene hespê herdu dewrêşa sikê wan erdê ra biçikîne. İca çayê û xwerekê ji herdu dewrêşa ra zirkebîne. Min dî mengene çayî xwerek ji wan re tîne. Xwedeyo vêsbindê herdu dewrêş vegeriyane got daye ev konê kêye me pê bihisîne. Got ev konê Ehmedê Şenge kurê Emir Axayê Milî li zozana danîne. Min dî dayka Ehmed bi gogelî dewrêşa xwendina û heyet erebkî yanê tilîne. Min dî dewrêşa got belê dayê em xwendîne. Dayka Ehmed diçe kulkê bavê Ehmed ji datîne. Li herdu di pêşiya herdu dewrêşa datîne. Min dî got lewra sala wextê Emer Axa ra bixwîne wî. Ax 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 felek vay. Şam kardeş, şam. Gava dayka Ehmed kurkê bavê Ehmed li pêşa herdu dewrêşa datîne. Herdu dewrêş gava kurk dibîne. Hişê wan diçe waqilê wan namîne. Hema kurk di nava pêşte mala da herdu dewrêş ecele dişidîne. Rabûn hespê xuşkar bûn yekî li yekî kire qêrîne. Gamê li kurkî verin bime Emer Axayê Gêsivîne. Em dişûnin bira dişûne me bibîne wî. Awî wî wî felek berî gorîno. Herdu dewrêş wexta ku şiyar bûn kurk hildan berê xwe bira êla Emer Axayê Gêsnî Ehmedê Şeng ji nêçîrê vedigere dinihêre diya wî jina wî her di ber derî sekinîne diya wî destê wî li beriyan e hêstira dibarîne. Ehmed got dayê Xwedê xêr ke ser xêrê Xwedê bigerîne. Çima digirî? Got law wele du heb dewrêş li derê kon peya bûn min ji wan re rayetê kir min ji bona dewra salawextê got em erebtî erebkî me xwendiye min kurkê bavê te dayî. Wexta ku ez çi malê Kurd tine lema digrî. Sankî bavê te teze midiye. Ax wax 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 felek wax Me dî dayka Ehmed vegeriya li ber xakere xêrîne Gola em çûne malê kurkê bavê tezim vanê konda da Sankî îro bavê te teze miriye em hezîne Mi dî Sîmal Ehmedê Şenglamîne Got dayê tu dayika min î gotina min sera tilîne Hema xebera min. Dewrêş kuhene ji sêpayî qismek sipî ji bo Xwedê nîne Qismekî dewrêşa sayî qasid û gezicîne Îja dewrêşin herin kurkê bavê min yek pênc quruş û deh pera bidê kur ji wana bistîne. Kurkê bavê bikeve dest û çûa qey miric min ra çêtirîne wî. A wî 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 wî. Wî felek berî kurî law. Can Qasim birayim can. Ehmed çay qawe filan naxwe teng berê Leylayê dikişîne dibê dayê dewrê ji kê dervê çû dibê li vê dibe hatî keve teqata dewrêşa riya du seheta sehetek Leylayê dajo dileqîne îmkana dewrêşa bibîne tune. Ehmedê Şeng vedigere tê pir pir mehcûb dibe, dibe ya bi xêr, Xwedê ser xêrê bigerîne, gotina mezin a li erdê keve, min poşman bûne, min bi gora Şemdî nekir. Her du dewrêj Kurd bûne nava êla Emer Axayê Cêsmî, êla Emer Axayê Cêsmî min nediye bi salixa dê bê dêmistan e, bi şev bi roj, bi meşka bi barê deva avê dikişîne. Her du dewrêj. Selam dina Emer Axayê Gêsnî, Emer Axayê Gêsnî selama wan vedigire, dibê gel derwêşa we xêr e, dibê Emer Axa tu ku vê sihetê tasa ava sar ji me re bînî, em ê tiştekî ze minasib meqbûl bine te. Hema wê deqê av hazir bîye. Emer Axayê Gêsnî gaz dike ji her dewrêşa re tîne, go tiştê we çi ye min pê bihesîne. Her du dewrêş pêştema re vekir, kurkê Emer Axayê Milî dane destê Emer Axayê Gêsnî. Emer Axa kurd dinihêre, ew kurdkî axa ye. Rast û çep wezgerîne destê xwe cêba wî, ew seneda ku dane hev, kes neçe wî zozanî cêbê de dibîne. Eman dibê dewrêş, eva kurdkî Emer Axa ye. Belê dibê em nizanin. Du heb kon in, cê danîne, mêz kon de tune bû, yek hebû navê Mengene bû, yekî re digot Ehmedê Şeng, me Ehmed nedît. Temam. Dibê êleyse, dibê Ehmedê Şeng kurê Emer Axayê Millî ye. Me ser zozanê mêj hev kuştin, me sened da hev ku kes donayne. Bi salixa dibê Ehmed zaf zor e. Hema mengene min kurî nebîstiye. Dibê ez ê ji we re tiştek bêjim gelî dewrêşa, dibê hûn ê resmê qîza min bikişînin, biherin bine destê wî, eslê wî çi be, miheqeq Ewî yan erdê diye yan êtîme gel gihîştiyê. Ew derb li Ehmed nexe yek ji me pêşiya Ehmed nikare şûr bihejîne. Resmê qîza wî diçîn dixe cêba xwe bira her dewrê şer. Erê. Felek wax. Ax li min Saîdê bira derdek zor e meriv êtîmek erdê bibîne ca soniyê me ca bikuje. Erê wela sana qardaşî. Me dî gava vêçmengê Herdû dewrêş resmê qîza Emer Axayê Sinî hiltîreyî. Erê vay qesimê kerne rê û divê berê xwe dare çiyayê Mengene Kelûbîne. Li derê konê Em Ehmedê Şev Herdû dewrêş peya bûne. Eynî ew ê deqê ji Ehmed mala xwe bîne. Min dî venge nefes min kê ez pê her du dewrêşa bi sikar erdê la diçikîne çayê û qawê ji wan re tîne. Min dî dewrêşek vegeriya daşka û Ehmed kire qêrîne got dayê ma dirba me li vir e bira mengene bê li derê newa li kendala me avê sar bihesîne. Min dî her du dewrêş mengene hiltîne ji kon dertîne wî. Ax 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 felek vay. Deqa ku her du dewrêş mengene ji kon derdixin çine binya kon newal bîye. Dibê tu dewrêş mengene re dibê tu zewicî. Dibê nexêr nezewicî me birayê min ê min bizewicîne. Ê dibê wele me yeke zaf bedew ji te re diye hema bibe nebe. Resmî wî derxin me destê mengene mengene res dinê resm dinihêre his diçe sewda dimîne di eslê wî tune li erdê diye kes nizane mirtibe çiye her xwedê dizanbe koça avîtine çi be nizan ê dibê gelo Eva qîza ke bira Ehmed Sibî ji me re xwazgînî. Emrê mengene ji nêzîkî 18, 19, 20 salê xwe dibîne. Dibê wele tişt dewrêş dibê mengene tiştekî me nava hed eşîra re tune. Yalan niz, yalan niz bavê vî gotiye kê Ehmed bikuje wê bê pere bistîne. Dibê gelo soz temam e? Dibê wele isa ji me re dibê em ê sozek jî hildin. Ê dibê êlekte kuştina Ehmed qet tiştek nîne. Kuştina Ehmed li min. Dibê hûn herin ji wî re bêjin bila sibê 40 siyar bişîne ser konê me de bigire. Wax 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 felek wax. Dibe gava mengene vê xeberê gota her du dewrêşa pê re qerar datîne. Îca her du dewrêş xwe berdine nava êla Emer Axayê Gêsivîne. Go Emer Axa vayê Qesimê gotina te rast e xalis nîne. Dibe yeqîn ew torema Emer Axayê Milî nîne. Ji me re gotiye kuştina Ehmed tişte nîne. Bavê vê keçikê bêbext nebe û sibê sibê 40 siyar bi ser min re bişîne. Hûn her jî beredin ber ser konê me de bigirin ez ê siyar bim qederekê bi we re min dafê bibîne. Îca hûn destê min bigirin qeyd û lelê bixîne. Qerî Kerîm Sûriyê Ehmed min jî bi xwe re biherin. Çimkim eşkera be yek ji wer pêşiya Ehmed şûna hecîne. Gava vê xeberê dibêje Emer Axayê Milî got min nego ewa ji tore min dewla Emer Axayê Milî nîne wî. Wax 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 felek vay. Emer Axayê Gêsnî 40 siyar top dike, hez û dewrêşa pêşiyê dixe, dajone çiyayê Mengene ser konê Ehmedê Şeng, Ehmed jî nêçîr el mal nîne. Jina Ehmed serê xwe derxe 40 siyar li fêza kon dorê pez dawarê Ehmed birîne dibîne. Hema vegeriya gota dayika Ehmed got dayê Xwedê ser xêrê bigerîne, siyar bi ser me de girtin. Mengene dibê ya ya ez cî ku lê bim tu mexlûqetê baj û rê wî ne. Mengene dixapîne belkî ev cabê nene Şemdîn dorê li kom bikin. Ax wax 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 felek wax. Me dî mengene serê xwe bilind kir di kon destîne. Dayika Ehmed kire qêrîne got derd qaçax li vira tibîne ew ya kavranin ya rêwîne. Mexseta mengene ew e ku cabê nene şembîne heta dor li konê Ehmed digerîne. Min dî şara hecû min ser kovunda tîne, mengene radve şûr jî kalan dikişîne, qederekê bi şara ra midafa xwe dibîne. Min dî wan şara mengene girte sê mengene li qeydê dixîne. Tevî kerî şûrê Ehmedê Şem mengene ji xwe ra hiltîne wî. Ax, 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 feregaw. Saîdê bira wexta ku mengene dibin, Ehmedê Şeng nêçîrê vedigere tê dinihêre diya wî, jina wî digirîn, hêsira dibarîne teyrî tû li ser konî diqîrîne, kerî sûrî mengene tune. Ehmed got, Dayê Xwedê xêrke li ser xêrê bigerîne. Hîro li konê min te gete ya tê ya tê gimîne. Gelo mengelê birayê min ye yan tilîne. Min dî dayika Ehmedê sira dibarîne. Gola û kerî sûriyê te neyara birîne. Berxo heyfan birina kerî sûriyê te nîne. Qûndaxa meriv li erdê bibîne. Îca bîne cega li ruhelayê yek cegê ji xwe neqetîne. Law destê mengene neyara girt li qeydê dixîne. Mengenê birayê te qederekî şû li pêşa wan a dihecîne. Mengene girtin birin law dayika te hêsira dibarîne wî. Ax wî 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 Ax qibere berî gorî lo. Ehmed dibê dayê mengene jî birin dibê erê dayê go min nego ez ê ji destê kurd derbek bibînim ew dewrê ji sayî bûn te kurd da wan wexta ku mengene jî birin Şemdîn jî ji min xeyîdiye gotina mezina li mele erdê xe poşmanbûn e, dibê bi hayê qesemê dayê, dibê kerî sûriyê min kura çû. Ehmed stengê berê Leylayê dişidîne, şop bi îza kerî sûriya digerîne, bira baş û pey ke kerî xwe mengenê birayê xwe bikurîne. Ehmed! Wexta Leylayê da zo dileqîne wî newal û ne tenya li pêşa Ehmed dîsa aşxulîne Mexseta Ehmed kerî Sûriyeyê wî nîne yek nekir bi gura şevdîne yek jî derba mengene xedarek dinya û kûre kew nabîne Mengene ser pişta danya Leylayê tevî talan diçe para vedigere û Ehmed li va dibîne. Mengene gogelî şar eva Ehmedê şeng e tê hûn bi revin yek pêşa Ehmed şûna hejîne. Wexta hûn revin hûn wê demê halê û Ehmed dibîne wî. Mengera dibê ewa Ehmed e tê. Yê ku li pêşiya Ehmed şû veng de tine berevin. Ehmed xe qêrîn siyar direvin. Ehmed xwe digîne pêşiya kerî sûrî xwe vedigerîne, xwe digîne mengene, destê wî ji qeyd û lelê vedike, diçe riyê mengene. Pêşiya pez dawarê xwe vedigerîne, mengene li çêreka xwe datîne, teze qewîna xwe derdixe, agir pê ve datîne. Ehmed rûniştiye, haş xwe nîne, mengene radibe piya, çavê siya ra jî lê ye, çika hela ça dike. Mengene ziras çepê xwe çavê xwe digerîne, destê xwe davê soraniyê ji qilif dikişîne, her du desta li qevza soraniyê dişidîne heta var qeweta wî her orta hesp pîlê Ehmed xist. Eyvaxe. De qûndaxa meriv li erdê bibîne sonî meriva bikuje. Belê qardaş belê belê. Derbeke zor e, Ehmed ser xwe de xar dibe, çar tilya pozê soraniyê di singê xwe de dibîne, qelûna wî ji dest dikeve, çavê tijî xûn dibe haş xwe nîne. Eyvax. Aa. Vî gava mengele rabû piyatayê xwe bigerîne, desmarê du sara ra dihezîne. Min dî ew 40 sal temamê tarîfa mengele berjêr bûne. Xûna Ehmed erdê dikişe Leyla dizgîna wî ser qaşa zîne. Leyla erdê pêkol dike dinêre siyar tinîne. Ew neyara dorê li Ehmed birîne. Cenazê Ehmed go veşêrin bira cenazê Ehmed duzê nemîne. Bira Şemdîn cenazê wî nebîne wî. Wax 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 felek wax. Mengene go cenazê veşêrin Şemdîn ji ku nebîne go hemin çûş kîsê xwe. Leyla dinhêra neyar dorê Leyla hema devê xwe davê çek û libasê Ehmed ji pêşiya siyara derevîne. Siyarê ku xwe bigînê tune Mengene dibê da îmkan tune ew çû vegerin. Siyar vedigerin eva dibe cenazê Mengene li ber kema darekî Leyla datîne bira me cenazê Ehmed. Bira Mengene siyar talanê Ehmed jî baş her nava êla Emer Axayê Gêsnî dest daweta Mengene be gimîne eşq û zewqe kes haş kesî tinîne em bêne dora Şemdî. Cenazê Ehmed mar ber darê konê Ehmed ma mîra te Leylayê bi şev her nava êla Şemdî. Şemdî bexê Şemdî. Medîne. Şemdîn serê xwe danî ser belûfa kete xewa şirîne. Serê xwe bilikir xewnekê ecayib dibîne. Şemdîn helala xwe kire qêrîne. Go keçê kurmalê min xewnekê ecayib Ehmedê birazê xwe re dîne. Min dî jina Şemdîn go mala xwe xirab ke agir berdê bişewtîne.